Esra Seadetê ji dema pêxemberê me û sehabeyan re bêguman tê gotinê. Yanî dema herî bextewar, dema herî xweş, yanî dema zêrîn bêguman. Piştê Hezretî Muhammed Resûlê Ekrem û bêguman sehabeyan dewra tabiîyan a dest pê dike. Dewra tabiîyan yanî kesên ku sehabeyan dîtine ji wan re tê gotinê. Ew jî esra herî bextewar ya li pey wê ye bêguman. Ê ku li pey wê jî tê esreka di jî heye, ji dewreka di jî heye, tê gotin ku tebe'ut tabi'în yanî kesên ku sehabeyan dîtine ê ku ji wan re ye bêguman tê gotinê. Yanî dewrek li piştê ew kesên ku sehabeyan dîtine ji wan re tê gotin. Ka bifikirin Ji wê dewrê heta vê dewrê çiqas sal, çiqas zeman, çiqas dewr li serê de derbas bûne. Çiqas guhertin bêguman ser de derbas bûye. Ji tabiîyan Hesenê Besrî heye. Jê dipirsin dibêjin gelo dema sehabeyan sehabe çawa bûn gelo? Meraq dikin. Hesenê Basrî dibêje ku heke sehabe we bidîtina wê bigotina ev ne misliman in. Hewqas sal û zeman sal derbas dibe ca niha di vê demê de ka hûn halê me bipirsin. Halê me çawa ye gelo? Her wexta nimêjê ku em rojê 5 wext nimêj dikin her wext Wê wexta ku di navbera wê de gunehên wê kefareta wê ye. Yanî demek û wextek heye ku meriv gunehên xwe xilas bike, bide efûkirinê. Îmkanek dide meriva Rebbê Alemê. În, bêguman heta înê di navbera wê de wextek, demek ji meriva re fersendek çêdibe ku meriv gunehê xwe, meriv îbadetê xwe bike. Wextek ji meriva re çêdike Rebbê Alemê. Remezan jî 11 meha carek tê. Ev Remezan jî fersendek e bêguman ji bo ku em xilasiya xwe, ji bo ku em tobeya xwe, ji bo ku em bêjin kesên mutteqî, kesên yên herî xweşik, yên herî baş, însanên herî ku Rebbê Alemê jê hez dike bêguman dibe ku em bibin ew yek. Ji ber wê awayê fersendek e heqeten fersendeke xilasiyê ye. Di nav Wek bêjin rojane de belkî gelek kes sûreyek heye. Em gelek sûreya dixwînin lê sûreya Lew Enzelna heye. Lew Enzelna ku li herêmê jî gelekî tê wek bêjin gotin, tê wek bêjin xwandinê. Lew enzelna hazel Qur'ane ala cebelin lera'eytehu xaşi'an mutesaddi'an min xeşyetillah. Yanî Di vir de maneyeka Quranê bêguman heye. Di Quranê de tê nivîsandinê vê yekê. Dibêje ku heke me Quranê li ser çiya me nazil bikirina, me hanîne xwarê, ew ê ew çiya ê bûbûna du şeq ji hêza Quranê, ji wê girîngiya wê, giraniya wê. Hezretî Omer tê gotin ku çiqas vê ayetê dixwande dikete erdê. Bi saetan li erdê ranedibû. Bi giraniya vê ayetê. Aniha min xwande. Ne wisa wisa rehettir. Bêguman ayetên Quranê em wisa rehettir dixwînin ku maneya wê, feydeyê wê em zaf jê dûr dibin yan jî em baş fêm nakin. Tê gotin ku Hezretê Ebû Bekir, Ebû Bekirê Sidîq, di şeş mehan de sûreya Beraetê xwendiye. Sûreya Beraetê ka çi ye? Xwedê ji we razî. Nav saetekî de meriv dikare ez vê sûreyê biqedîne. Şeş mehan de xwendiye. Esra Saadetê me bas kir, esra bextewariyê. Di vê esrê de bêguman pêxemberê me Resûlê Ekrem û sehabeyan dewra wan e. Tam demek tê Û ayetek nazil dibe, We ehlîkum û enfusekum we ehlîkum nara. Xwe û ehlê xwe ji agirê biparêzin. Vê ayetê dema ku maneya wê Rebbê Alemê dibêje sehabeyek li wê derê heye, bi wê hêza vê ayetê, Ji hişê xwe ve diçe. Radibe ji nava cemaetê dertê diçe malê. Tê gotin ku heftiyek, deh roj, 15 roj nehate cemaetê. Pêxemberê me gote ku ka li ku derê sehabeyê min li ku derê ye? Gotin nexweş ketiye. Rabû pêxemberê me bi sehabeyê xwe re çû mala wî sehabeyî li derî xist bavê sehabe derî vekir. Gote Tabî wî nas kir got ka li ku derê ye, sehabeyê min li ku derê ye. Bavê wî gazê bêguman gazê kurê xwe kir gote pêxember hatiye. Bi heyecan û kelecanê hate ber derî destê xwe vekir, hembêza xwe vekir, çawa serê xwe destê xwe bi pêxemberê me ve girt li wê derê jiyana xwe ji dest da. Bêguman tê gotin ku meriv çawa bimre, Emrê axir de, emrê dawî de meriv çawa jiyana xwe ji dest bide, meriv çawa bimire, meriv wisa were hişirkirinê. Temûtûne kema taîşûn we tuhşerûne kema temûtûn. Îca xilasiyeka me heye, xilasiya me ev roj e. Xilasiya me ew e ku Xilasiya me bi Quranê va ye. Divê em bi rihê Quranê, maneya Quranê baş nas bikin, baş zanibin. Îro mijara me Quran e. Quran û suneta pêxemberê me. Bêguman di Quranê de xwe tê ku meriv dixwîne, mirovê herî baş ku tê bilêvkirinê. Yanê însanê xwediyê teqwa, xwediyê mutteqîn bêguman tê bilêvkirinê. Em ê vê yekê xeber bidin. Li gel Seyda Sibxetullah Sevgîlî kengê kerem kin em ê aniha dest pê bikin. Eûzû bîllahî mineşşeytanîrracîm. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون. الذين هم في صلاتهم خاشعون. والذين هم عن اللغو معرضون. والذين هم للزكاة فاعلون. والذين هم لفروجهم حافظون. إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس. فیها خالدون. صدق الله العظیم. Belê temaşevanên hêja ji bernameya dema fitarê ez dibêjim êvar baş silavê Xwedê li ser we be. Her roja ku diçe ji vê mehê, ji vê meha pîroz û bimbarek, ji vê meha bi xêr û bereket bêguman ji emrê me diçe lê fersendekî jî li pey xwe dihêle. Yanî fersenda ev fersend vê mehê fersend dide ku meriv ji agirê cehenemê bêguman xilas bibe. Destpêka wê rehmet e vê mehê, di vê meha rehmetê de yanî rehmet ku meriv wek baranê divê meriv bifikire di vê mehê de ku ser meriva dibare bêguman rehmet ku li derekî be Meriv duayekî dike ku me dibêje rehmet li dê bavê te be. Duayeka gelkî xweş e. Yanî rehmet ku li ser meriva be, li ser malê meriva be, bedena meriva be, canê meriva be bêguman ev wek bêjim mukafata herî xweş e. Mukafata herî baş e ku em hewl didin ji bo cinetê, ji bo ku her wiha em Rebbê alemê em rehma wî qezanç bikin. Em li gel wê yekê hewl didin. Îro em ê behsa kitêbeka pîroz em ê bikin. Qur'ana Kerîm. Di Qur'anê de gelo çi dinivisîne? Qur'an ji bo çi hatiye nazil bûye? Gelo em mesajên Qur'anê baş fêm dikin nakin? Çima gelo rewşa îslamiyetê, rewşa mislimanan, rewşa dewletên mislimanan di nav gengeşiyê de ye, di nav wek bêjin êşekî de ye, di nav şer û pevçûna de ye. Gelo dibe ku em maneya Quranê baş nizanibin? Dibe ku em maneya suneta pêxemberê xwe em baş nizanibin? Belkî. Mêvanêkan xeber bidin. Tabî helbet em ê însanên mutteqî em ê xeber bidin. Yanî însanên ku xwediyê teqwa, bêguman her însan heman e, lê li ba Xwedê, li ba Rebê Alemê Însanek heye, însanê xwediyê teqwa yanî însanê mutteqî cî wî cuda ye. Em ê çawa xwe bigihînin ew kesên ku bibe însanê mutteqî, mirovê mutteqî, em ê van yekan jî xeber bidin. Mêvanekî min gelekî hêja, gelekî bi rûmet ku ji malbata wî jî heqeten alimên, mutesewifên, zanayên, arifên hêja ne bêguman. Ji malbata Mala Xelîlê Sêrtê îro Seyda Sibxetullah Sevgîlê îro mêvanê min e. Seydayên tu bi xêr hatî. Ser çavên ser serê min re hatî. Xwedê îman da te. Bername we ser xêrê bî înşallah. Remezana te pîroz û mibarekî be înşallah. Pîroz bî ê xebate TRT Kurdî hemî ez pîroz dikim. Van bernameyê xelqê ronayî dine pêşê xelqê. Ronayekê manewî hûn dine pêşê xelqê. Heqîqeten el medresê me Dersê feqîya de me ecelet dim ku ez jî bê ez jî bêm beşdarên bername we bibim. Ez xwe jî ji we îstîfade dibînim. Ji we û ji van melê me yê seydê me yê ku hûn dikine em mêvan tînin vir ke em gelek ji wan îstîfade dibînin. Em ji we zaf em spas dikin em teşekur dikin ji we re. Û ez vî jî bêjim par vî çaxî bû ev salek li Urfayê Rihayê me eynî bernameyekê wisa çêkir. Min tefekir kir ku ev emir wekî berfê ku tava Temûzê lê dide 365 roj ji emrê me carekê dê qulubî ço bel wî elî ve. Feqet xace xerre henûz. Çawa Se'dê Şêrazî dibêjî, Ey tehî pêncah reft we derxabî, meger în pênc roze deryabî. Ev e 50 sal ji emrê ê Se'dî ku gotiye ê min ka ço hefteya ji xwe. Ê her kesek jî diherikî û diçe. Ema Maalesef em hê jî di xew de ne. Xwezî vî çar pênc roj jî ku maye em em ji xewê ji xew xefletê em şiyar bûane. Seydayê min te behs kir yanî heqeten ji emrê me diçe ev. Her roj ji emrê me diçe, her roj ji bedena me diçe. Divê vî emrê de, vî bedenê, divê vê wextê meriv çawa derbas bike. Bêguman ev yek muhîm e. Ê tabî Meriv Quranê bixwîne, meriv li gor îbadetê Rebbê Alemê, li gor zikrê îbadetê, li gor rêveçûna ku Rebbê Alemê nîşanê me daye, meriv li gor wî biçe. Em dibêjin hêvî dikin ku em ê bigihîjin mukafatê xwe. Mukafatê me jî bêguman cinnet e, cinnetul baqî. Ji bo nîvî ji me re ji muttaqîna re çêkiriye. Ji muttaqîya re çêkiriye. Lil muttaqîn. Hêjayê min. Me tê ku me basa me xwest ku em vê mijarê hil bidin. Sondeka Rebbê Alemê kete bîra min. Rebbê Alemê ku sond xwe sonda li pey hev yanî sonda herî mezin ku jê re tê gotin ku eqsebil Quran yanî sonda li pey hev Rebbê Alemê sond dixwe ku li ser rojê Li ser tavê, li ser însan, li ser axê. We şemsu we duha wel qemer dewam dike. Dibêje ez son dixwim. Îza cellaha we leyli îza yexşaha we semai we ma benaha wel ardî we ma tahaha. Belê. Sonda herî mezin e bêguman. Ev ê sondê de ku meriv dinêre hêjeyê min. Tê gotin ku Rebbê alemê son dixwe bi tavê, son dixwe bi erdê, son dixwe bi însan, son dixwe bi axê, bi heyvê. Dibêje ku ew kesên ku bikeve cinetê, ew kesê ku xilas bibe, ew kes e ku qelbê wî paxij e. Belê. Me goya însanê mutteqî, însanê baş, însanê kamil. Rebbê alemê son dixwe, dibêje ew kes, ew kesê ku qelbê wî paxij be, Mukafata wî cinet e. Belê. Îca em ê çawa bibin însanê baş? Însanê baş rê û rêveçûn li ku derê, kîja derî ye, ez ê di kur de biçim? Belê. Şertê wê çi ne gelo? Ka ji min re jî bêje û ji me re jî bêje hêjayê min. Da ku em jî jê îstîfade bikin. Belê wellahî heqîqeten Xwedayê Teala cennet ji bo îbadê xwe yê mutteqî re çêkiriye. Û ez vî jî bêjim karkirina wî cenetî yanî wî cenetî ku mirov bi dest bînî zehf rehet e jî yanî. La yukellifullahu nefsen illa wus'aha. Yanî Xwedayê Teala dibêjî me li gorî quweta xwe me li we me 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 we mukellef kiriye li gorî quweta quweta we. Yanî mesela pênc ferz li mêj pênc ferz li mêj îbadetê rojê ne ev. Meha Remezanê îbadetê salê ye. Hec û zekat jî li ser maldaran e. Yanî ew qusûrê cenetê de, ew çem û kêfê cenetê de, ew horiyê ku cenetê de yanî zehf buha ne. Belê. Mirov dibêjî qê tê bi emelekê zehf zêde mirovan bi destê xwe bînî. Helbî Xwedayê Teala dibêjî, dibêjî la yukellifullahu nefsen illa wus'aha li gorî li gorî quweta insana me vî mukafata mezin me daye insana. Xwedayê Teala insana afirandiya aniye dinyayê ji bo ku Xwedê nas bikin. Belê. Dora Xwedayê Teala di hedîsekê qudsî de dibêjî, Fekuntu kenzen mexfîye. Ez xizîneyekê veşartî bûm. Xizîneyekê veşartî bûm. Feehbebtu en u'refa. Min va ku bê me nas kirin. Fexeleqtul xelqe liya'rifûnî. Min xelqê, alem, xulq kir ji bo nî min nas bikin. Ve ma xeleqtul cinne wel insa illa liya'budûnî. Xwedayê Teala ins û cinne ancax ji bo îbadetê xwe aniye dinyayê û ins û cina mukellef kiriye ji bo ji bo ku Xwedê nas bikin. A însan tê mirov bi çî Xwedê nas bike? Lazim e ewil mirov tefekkur di xwe de bike. Ewelem yetefekkeru fî enfusihim emrê Xwedê ye. Lazim e çawa bapîrê me Melexê dibêjî tefekkur divê tefekkur divê alemê de bike bi dil can tu xelaqê wî nas bike. Lazim e em hem tefekkur di nefsa xwe de bikin. û hem em em vî tefekur di vî alemî de bikin. Belê. Lore tesewufê de jê dibêjin seyre enfusî û seyre afaqî. Belê. Seyre enfusî di nefsa xwe de tefekur bike ku tu çawa bûyî Xwedayê Teala te çawa anî dinyayê. Xuliqel insanu ma ma ekfera min eyî şeyin xeleqe. Tu zanî min insane ji çi xulq kiriye, min aniye dinyayê. Min nutfetin xeleqa. Min wî ji nutfek, nuqteyek menî me wî aniye dinyayê. Belê. Feqeddere, me di zikê diyê wî de wî kiriye insanekê mukemmel. Yani mukemmel. Sümme sebîle yessere. Piştî ku roja demekî gorî tefsîrê me de piye zaroka zikê diyê wan de berjêr e. Serê wan hevraz e. Ema roja ku tê biweldî, Xwedayê Teala bi emrê Xwedê bi kun, bi emrê kunê toqil lê dikevî, berê serî berjêr dibî û Xwedayê Teala deranîne wî rehet kiriye. Xwedê Teala dibêjî, Sümme sebîle yessera feemate, piştî em wî dimirînin, feeqbera, em wî têxina qebrê jî. Hêjayê min ez ê tiştekî bêjim Seyda te te xeber da te got divê qelbê meriva paxij be. Belê. Te dî malûm e em beşer in. Belê. Yani em xeta dikin. Belê. Mesela însanên ku em bêjin arif in, însanên. gihiştine, seydayên ku gihiştine ya jî em bêjin kesên ku wek mitteqî em dibînin hezar caran bi milyon caran tobe dikin. Dibêjin ya Rebbî, ya Rebbî min tobe, ya Rebbî min tobe. Mesela em evdê Xwedê, em beşer in, em xeta dikin. Em ne ew însanê ku wisa em xwe bigihînin wan, em ne ji wan in jî. Em çiqa dua dikin, disa di qelbê me de hinek tişt çêdibin bêguman. Me goya em beşer in. Û jiyan jî jiyaneke wisa ye, 20 em sedsaleke wisa de ne ku xeta bikeve qelbê meriva yan jî yanlış bikeve qelbê meriva, rêya meriva jî pir rehet e ji meriva re. Belê. Meriv çiqa hewl bide, meriv nikare xwe bigihîne hinek wek bêjin asta. Gelo em bêhêvî ne? Hêviya me qet tune yan dîsa Rabbê Alemê deriyekî ji me re were vedike yanî. Wela teqnetu min rehmetillah. Geleke mirov rehmeta Xwedaya Teala qet'îyen bêhêvî nebî û bi tewbê tu paqij dibî her bike. Dibî her bike min ê neku carek. Tu çiqas te guneh kir dîsa bi tewbê tu paqij dibî dewamlî bike. Xwedaya Teala te got qelb. Belê. Evê qelbî temîz bî heqîqeten evê qelbê temîz hev muhim e dînê me de lê belê em ê temîziyê qelbê bi çî bizanbin? Em ê bi çî bizanbin ku yek qelbê temîz e? Yek eraq dixwe, zina dike, enwaê mekrûhata dike ema wextê tu jê pirs tu çira li mêj nakî qelbê min temîz e? Ku re ça bizanbin qelbê te temîz e? Qelb wekî cerek e. Cer wextê tu av birdî ser cerê, wextê te av cer tijî kir serî de qulibî, hemû çaxê zehn ku cer tijî ye. Ev wextê ku qelbê îbade wextê ku ku qelbê wî temîz bî, wextê ewî qelbî da derve, da derve yanê yanê ev e'dayê ku Xwedayê Teala te e'dayê heftin Xwedê çêkirî van e'dayê heft e'dayê ku Xwedayê Teala çêkiriye her e'dayek ji bo tiştek çêkiriye wextê te wan xerc kir di rêyê wî de Mesela Xwedayê Teala çav daye te çawa vegimû ku tu tefekkür kî Xaliqê xwe pê nas kî. Xwedayê Teala guh daye te ku tu guhê xwe bidî wehz û hedîse. Xwedayê Teala guh nedaye te ku tu guhê xwe bidî xîbetê û Xwedayê Teala ezman daye te ku tu Qur'ana pîroz kî îro mijara me ser Quranê ye ku tu Quran pê bixwînî. Xwedayê Teala piyê te daye te ku tu berî mizgefta berî. Xwedayê Teala zikê te daye ku tu pê xwarin bixwî xwarin ji bo te çêkiriye. Ne te ji bo xwarinê çêkiriye. Heme bixwî, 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 bixwî razî. Ne xwarin bixwe tu ji bo quweta taetê, ne bo lezzet û keyf û pir şehwetê. Wextê Xwedayê Teala şeytan bi yeddê qudretê wî çêkir, Adem. Xwedê Adem bi destê qudretê çêkir. Şeytan jî Xwedê, hemî kes jî Xwedê wan xulqandiye. Feqet ê Adem bi taybetî wî bi destê qudretê çêkiriye. Ji melaîkete re hemî got jê re secde bibin. Hemî ez jê re secde bir, şeytan got, got ez jê re secde nabim. Ez jê çêtir im. Got ez jê çêtir im. Xeleqtenî min nar we xeleqtehu min tîn. Roja ewilê ku erqçîtî aniye dinyayê, roja ewil şeytan anî dinyayê, got ez jê çêtir im, lewra bi unsirê ço. Yanê bi ew kê, ax û av û ba û agir. Însan her mexlûq ji van çêbûne. Êdî her her yek ê wî zêdetir e. Mesela însan ji axê ye ama evê dî ji tê de hene. Lore sinirlemî dibî xedeb cennetê de însan e. Ew çû para agirê tê de heye yanê. Xwedaya Teala jê re got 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 tu çi re jê re secde nabî got ez jê çêtir im. Binêre hinek jê tu jineka pirs kir dibêjin dibêjin şeytan alim bû. Haşa ku alim bî. Ji şeytan cahiltir û ehmeqtir ranebûne. Lore ji Xwedê re dibê te min xuliqandiye. Û û ew devê xwe dê temû xulqandiye, afirandiye û dibêje ez û xeberê Xwedê nake. Madem ku Xwedê te aniye dinyayê tu çira xeberê wî nakî? Halbûkî di wî de jî xelet e ku agir ji axê çêtir e. Min ê re agir xelqê dişewitînî. Min ê re ax çiqa gul û giyaya çiqa çiqa tiştî ew şîn dike. Dîsa ax jî ne xeberê şeytan e, ew jî ne xeberê wî ye. Ha, înce însan heqîqeten te behsa teqwayê jî kir. Ewil mertebe teqwayê ê ewil kelîme tewhîdê ye. Innellezîne amenû ve amilû's-salîhatî. Wellezîne amenû ve amilû's-salîhatî. Belkî belkî bi seda ayet hene ku ewil lazim e yek îman bînî piştî wî emelê salih bike. Lewra emelê salih emelê seqeleyn e tu bikî. Seqeleyn ku ji în û cinsan cinan re em dibêjin seqeleyn. Zanî çi dibên seqelê du heb giranî. Lewra erd bi wan giran bûye. Lewra Xwedayê Teala ji wan re gotiye seqeley. Erd bi ins û cina giran bûye. Ewil lazim e bêje eşhedû en la îlahe îllallah û eşhedû enne Muhammeden abduhu ve resûluh. Seydayê min tabî te goya îman. Pêşiya her tiştî îman. Îman meriv bike. Tê çi manê ez ê vê yekê ji te pirsim. Wisa em navberekê em bidinê. Yani em navbereka wisa xweş bidinê. Navbereka malûm e di vê mehê de meriv çi bike manî her çi be meriv bike manî meriv xwe bigîne Rebê alemê meriv xwe bigîne xwe xilasiya xwe ew xweş e. Em qasîdeyan, lawijan, îlahiyan em îro dikin manî em xwe bigîne Rebê alemê. Qen em xwe xilas bikin. Em ê berê xwe bidin îlahiyekê Grûp Tîllo li gel me ne. Hûn jî bi xêr hatin ser çava re hatin. Ew jî ruh ew keke ji însanê re qidayê ruhê ye. Qidayeke ruhê ye. Qidayê ruhê ye. Hûn ê çi ji me re bêjin çi heye di sirê de we çi hazir kiriye? Maşallah qesîdevanê me jî heqîqeten we van çi ku ve peyde kir yanê heqîqeten mirov mest dikin yanê mestekê manewî me dikin. Devereka wisa pîroz in ku Seydayê min devereka wisa pîroz in ku navê Koma Navê wan jî mubarek e navê Grup Tillo. Tillo ji xwe devereke heqeten alim hene. Maşallah riyê we de jî wisa diyar kiriye ku Xwedê ji we razî be înşallah. Were çi ji me re bêjin? Em ê bêjin medet ya Resûlallah. Medet ya Resûlallah. Eyvallah. Eyallah. Medet ya Resûlallah. Saeta we xweş. Mala ava be. Temaşevanên hêja dema fitarê li bajarê Nuh aleyhisselam em li ber devereka wisan in ku Rebbê Alemê ji bo vî zatê ayetan nazil kiriye. Em li wek bêjin vê erdnîgariya pîroz erdnîgariya Nuh aleyhisselam e, Nuh pêxember e. Em li ber dergahekî, em li ber wek bêjin axeka pîroz bernameya xwe li dar dixin. Em xwe digihînin mala we. Mala we jî ava be ku we dergehê xwe ji me re vekir. Ew kesên ku niha li me temaşe dikin, ew kesên ku dengê min diçe li ser radyoya kurdî diçe wan, heke pirseka we hebe, gotineka we hebe di derbarê rojiyê de, di derbarê baxusûs jî mijara me de, li ser ya Facebookê dema fitarê, li ser ya Twitterê jî dema çizgiya binî fitarê hûn dikarin mesajê xwe bişînin. Di nav bernameyê de jî, programê de jî ez ê ji mêvanê xwe Yê ku neviyê Mala Xelîlê Sêrtê ye, Sibxetullah Sevgîlî, Seydeyê Ezîz, ez ê ji wî bipirsim. Heta ku wextê me û dema me jî hebe, em ê van yekan jî bibersivînin. Îca Seydeyê min. Me basa mirovê xwediyê mutteqî kir. Me got xwediyê teqwa. Ez tiştê ku min ez ji Quranê dixwînim û fam dikim, Quran ji bo ku însanê mutteqî çêbike hatiye nazil bûye. Ez wisa dibînim. Ê însanê mutteqî te de hêje min te got yanî pêşî divê îman meriv bike. Tê gotin ku libasu teqwa, libasu teqwa yanî. Zalîke xeyr. Saeta te xweş. Wek bêjin Asteka wê ya libasê jî heye. Meriv çawa vê yekê bifikire? Yanî xwediyê îmanê kî ye? Meriv çawa em dibêjin eva me got eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Min îman aniye bi melaîketan, bi Rebbê alemê, bi pêxember. Gelo ez dikevim wê kategoriyê yan kêmasiya min heye hê jî? Wela em ê hema kurtê ew kî bêjin, hekayekî eshabîya em ê bêjin. Belê. Yekî ji Ebû Hureyre pirs kir, eshabê Resûlê Ekrem aleyh selatu weselam, got, Met teqwa? Çawa te vêge pirs kir? Teqwa çi ye? Teqwa çi ye? Hemû dibên teqwa, teqwa, teqwa çi ye? Qey hemû ku mirov tirsê here bikevî xaniyekê tarî û li heyf xwe dake teqwa ne ew e. Tirsa ne ew tirsa. Jê re got, Ecuste fî ardin zatî şewk? Got, tu qet pêxwas di erdekê kûstirîn tê de bin. Tu tê de birêve çoyî an na? Got le tê de ço me. Got tu çawa dikî? Got etewaqqa. Got ez wisa bi himmet birêve çim, wisa hêdî çim ku sirî nekevine pêşê min. Got kezalîke teweqqel xetaya. Wisa hifza xwe ji guneya bike. Yanî lazim e mirov ji xeynî heramiyê mirov ê şubhe jî Yanî ê şubhe jî here di vî zemanê me de ku faîz û riya û heram û sextekarî ku êdî êdî tawan kiriye ku dibêjin lazim e em zehf zehf em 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 dîqatlî bin ku em muhafeza xwe ji tiştê Xwedaya Teala heram kiriye. Hina ayetê Quranê çawa bapîrê me Mele Xelî jî dibêjî û Ustad Bedîuzzeman jî teqwiye xeberê wî dike. 6666 ayet hene. Şeşî û şêst û hem 600 ayet hene, digel şeş hezaran û cennet wene. Eynî mertebe derecê cennetê jî hingî derecê ayetê Quranê ne. Di qiyamet de bota dibêjin wera bixwîne bi van derecan ve hera. Ji dibêjin Quran bixwîne û bi van dereceyê cennetê ve hera. Çiqa ku dixwînî tu pê ve diçî bi her ayetek derecek tu diçî. Quran lazim e Quran çi ye? Quran kelamekê munezzelê bi ser pêxemberê me vê aleyh salatu weselam. Xwedê nazil kiriye bi ser pêxemberê me. Bi lafzê xwe mucîze ye. Ama el muteabbedu bi tilawetihi. Xwendina wî jî xêr ji mirov re tê. Yanî tu tu kelamê erebî dua çî dibin bele bibin. Wextê ku tu manê wî nizanbî Xêr ji te re jê nayê. Ema Xwedayê Teala fedl û keremekê wisa kiriye bi me re ku Quran tu manê wî yek nizanbî jî eynî xêr jê re tê. Seydayê me mesela dibêjin ya, dibêjin yaw tu maneya Quranê nizanbî feydeya wî tune ye. Wisa dibêjin. Wê çaxê ev ew der ew ne rast e. Ne rast e. Ew ne rast e. Dua yanî bê mane dua yanî bê mane xêr nayêtin welê ji lefzê Quran tenê jê têtin. Ji lafzê Quranê. Lafzê Quranê. Lafzê Quranê tu maneyê nizanbî jî dore el muteabbedu bi tilawetihi. Tu tilawetê wî bixwînî Xwedayê Teala û Xwedayê Teala Quran jî mucîzebûna Quranê çi ye? Yanî mu'ciz yanî çi? Yanî yanî wî yê ku tu pê re dikevî mucadelê, tu wî disekinînî ku nikarî cewabê te bide. Heqîqeten Quran di demekê wisa de nazil bû bi ser pêxemberê me ve aleyhissalatu vesselam ku fesahet û belaxet. Belaxet çi ye? Mutabaqeta kelamê ji muqtedayê halê re. Mutabaqetul kelamî li muqtedel halî. Mesela yek tê xeberek ji derve veşte re tînî dibêjî filan kes ew filan tişt wisa çêbûye. Tu dibêjî ne wisa çêbûye. Dibêjî wella wisa çêbûye. Tu yê inne wellahî wisa çênebû. Tu jî ince inne pê ve datînî. Tu tekîd dikî. Yanî li gorî muqtedayê halê Quran jî eynî li gorî muqtedayê halê ye. Mucîze ye. Bi ezmanê wan ereba hatiye. Bi ezmanê tam esnayê ku fesahet belaxet di dawiyê de bû. Feqet wextê ku dihatin Quranê dinêran Quran ji wan re digot eger hûn tê de şüpheyê de bin ka sûretekî bînin. Dikir nedikir diciviyan li hevû nikaribûn sûretekî Quranê bianiyane. Nikaribûn en sûretekî en hindik jî bianiyane. Qul in ijtema'atul Qul in ijtema'atul cin wel insu ala en yatu bi misli hadal Quran la yatuna bi mislihi welew kana ba'duhum li ba'din zahira. Ins û cin hemî bibine ya arîker ji hevû re Nikarin yek lafzek yek kelîmekî Quranê ayetekê nikarin bi koka nikarin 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 çê bikin. Nikarin ne mumkin nikarin çê bikin. Ço xwe wextê ku tê hêjeyê min li wê derê gotin çê dinêrin yanî ev ne mumkin e ku însan çê bike vê yekê. Înat dikirin. Baş înatê pê ve tişt nebû. Pêşî wisa gotbûn. Belê. Mesela wextê ku Xidir û Mûsa pêxember hatine Antakya Heta îza eteya ehle qeryetin istat'ama ehleha hatine bajareke ku îşe me bikine mêvan ji xwe re feebew en yudayifûhuma ebew gotin herin em we xweyî nakin. Ê Quranê de dinya alem hemî ew kir ku Antakya ew kê xweyî nekirin Xidir û Mûsa şevek bi mêvanî xweyî nekirin. Hetikîn dinyayê de rabû barek zêre hildan birin ku Medîna Munewwere ba pêxemberê me got wî feebewî çêke etew. Yanî wî bêyî du nuqte bavê serî, wî bêyî ji binî xirab ke, du nuqteyê bavê serî feebew en yudayyifuhuma yanî got em we xweyî nakin, got çêke feetew. Hatine ba wan got werin bibine mêvanê me. Bi yek bi yek nuqteyek du nuqteyek ku çiqas gewrî Pêxember aleyhi selam got Xwedaya Teala gote inna nahnu nezzelna zikra û inna lehu lehafizun me Quran berjêr kiriye û em ê muhafaza Quranê bikin. Heqîqeten 1450 sala yanî çiqa dinya gewir ye Quran hemî derî di temamê dinya alemê de aleme îslamê de û dê xêrê aleme îslamê de hemî Quran yeke yek nuqteyekê wî Seydayê min. Na laptî û kesê nikarî bilaptînî jî. Ez ê tiştekî bêjim. Tespîteka min heye. Belê. Ku ji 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 yekî re bêjin ya jî ji min re bêjin bêjin ku di dinyayê de kitêba herî zêde tê firotanê kîja ye? Belê. Ez ê bêjim Quran e. Lê ku bêjin di dinyayê de kitêba ku herî zêde tê xwandinê lê jê nayê fehmkirinê kîja ye? Dîsa Quran e. Ez ê bêjim Quran e. Ev derdê me Û yekê tiştekê dî jî ez lê îlawe bikim ku tu çi qet çî bixwînî yan bi kelam bî yan çî dibî tu guhdarî bikî tu sê neqil tu jê aciz dibî. Tu dikî û nakî çi qet tu Quran dixwînî û tu jê aciz jî nabî. Mirov jê aciz nabî. Heta pêxemberê me ku Quran her roj serî ve nazil bû, rojek gazî Îbn Mesûd kir, got got ya Îbn Mesûd ka Quran ji min re bixwîne. Got eqre'u aleyke ya Resulullah ve kulle yewmin yunzilu aleyke her roj nazil dibî ser te ve û tu ji min re dibêjî Quran bixwîne. Got wele bixwîne got ez guhdarî bikim xweş e. Xwend ema heta gaşta ew kê fekeyfe îza ci'na min kullî ummetin bişehîd ve ci'na bike ala haulâi şehîda. Got wextê ku her ummetek ku em şahidek ser wan bînin û em te jî bikine şahid li ser vî ummetî û pêxemberê me aleyhi selatu selam wisa giriye ku heta riyê wî yê mubarek şil bû kete erdê ku ez ê çawa ser ummeta xwe ez ê bime şahid ser ummeta xwe. Êdî gelek em ummeta pêxember gelek em zehf em zehf em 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 pêxemberê xwe nedine şermê gelek em xwe musteheq bikin ji ummetiya pêxember la lewra behsa tu pêxemberî behsa tu ummetî Di Quranê de û Tewrat û Încîlê de derbas nebûye, ema ummeta vî pêxemberî, Kuntum xeyre ummetin uxricet linnasî, en qençtirê ummetê ku di dinyayê de ne. Xwedaya Teala pesnê ummeta pêxember daye, lazim e em jî xwe laîq bikin ji ummetiya pêxember re aleyhissalatu vesselam. Seydayê min te behsa vê yekê kir, ew kete bîra min. Niha Qurana pîroz erê bi erebî hat. Yanî wê di wê dewrê de, di wê heyamê de yanî zêdetir xelq wê derkê û ji bo Qureyşiyan hatibû bêguman erebî xeber didan. Zimanê wê jî bi erebî bû. Ku pêşiya wê de mesela di ji Hezretî Mûsa re tê mesela Hezretî Mûsa re jî bi Îbranîce tê bêguman. Hezretî Hezretî Îsa jî dîsa hakeza li gor zimanê wê wê deverê wê hêngê li gor wê nazil dibe. Ev mesela yekî ku erebî zanibe Quranê bixwîne dîsa baş tê nagihe seyda. Ev eceba yanî meriv çawa li vê meselê binêre yanî Ana yekî ku erebî zanibe û Quranê veke, va Quran destê min de ye. Quranê veke û bixwîne û jê fam neke. Ya jî hindik jê fam bike. Ya jî em bêjin nîvê nîv fam bike. Divê meriv çawa li vê meselê binêre? Yanî Rebbê Alemê hinek tiştan wext ji me re veqetandiye, dem ji me re veqetandiye, rêveçûnekî ji me re veqetandiye ku em jê fam bikin yan tiştekî din heye, hikmeteka din heye di vir de. Wele ji bo nê xelk meşgûl nebe çê başka elhamdulillah Sadatê me pêşî Tefsîrê Qur'ana çêkirina, mealê wan ê Tirkî çêkirina, mealê Farisî çêkirina, wele mealê Îngilîzî jî çêkirina. Elhamdulillah her zimanî heye. Her zimanî de mealê Qur'anê heye. Lazim e bela ji dêl tiştê xwe meşgûl bikin, guhdarkirina televîzyona re û bi van tiştê ew re, bela xwe bi mealê Qur'anê re xwe meşgûl bikin. Belê her ne qeder vêge me got Me got mirov muteaddib îbadeta xwendina Quranê jî mirov manî nizanbî jî wele mirov manî bizanbî daha xweştir e. Mesela vê ez bi xwe jî ez wextê Quran dixwînim û yan jî ku ez godariyê Quranê dikim yan ji bandê de yan jî yek dixwîne ez godariyê dikim wextê ez godariyê dikim ez hezekê mezin parekê mezin ez jê digirim. Lewra em em tîlawetê ya me me dixwîn dixwîn em zehf dîqet nakin manî em wextê ku yek dixwînî Bawer ke wextê ku dixwînin ez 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 bawer nakim ez dibêm Xwedê bike xilas nebî em em wisa dewa bike û min roj guhdariyê Quranê bike. Bela xwe meşgûl nekim tiştê başka re bela xwe bi kitêbê Quranê re bela bi hedîsê Pêxember aleyhi selam re bela xwe bi gotinê van sadatê me yê pêşî re wextê xwe bela bi wan derbas bikin bela li qehweya de rûneynin ser van okêya û ser van emrê emrekê ku tê çiqa tê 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 hêj Rebbi irci'ûnî le'ellî a'melu salihan fîma terektu ya Rebbi tu me bizivrînî bal dunyayê ve em ê emelekê salih hêj ku nehatiye lazim e îro xwe şiyar bikin yanê mane Quranê bele bizanbin birê di mezhebê me de mealê Quranê yan bi tirkî çê nabî yanê Mesela ciyê Fatihê de yekê ku Fatiha nizanbî di mezhebê me de me Şafiiya de wedê ku yek Quran Fatiha nizanbî tê heft ayetê dî bixwînî. Ji ku li pey hev du îmkan hebî tê li pey hev du bixwînî. Feqet ku îmkan tune bî li pey hev du muteferriq tê ayeta bixwînî di mezhebê me de bi tirkî çênabî. Mealê wî jî çênabî. Yê Henefiya de? Yê Henefiya de belkî ji ê me daha rehettir be. Firehtir e yanî. Belkî daha rehettir be. Hêjê min niha mesela Qurana Kerîm wa bû hezar sal zêdetir e ku Yanî nazil bîye. Bele. Ji bo me, ji bo vê dewrê, ji bo me însana çi dibêje gelo? Yanî rê û rêveçûn me got, mesela însanekî ji bo mutteqî çêbike li ser rêyê dinyayê ji bo wî hatiye bêguman. Lê armancê wî dijî hene yanî çi dibêje Quran ji bo me, ji bo însanan, ji bo rê û rêveçûnê? Bêguman xelasiya me jî elbet di Quranê de ye. Çone ku mirov pey Quranê here. Emel pê bike. Yani çawa ew rojê Mehmet Mele Mehmet Teyîb jî qise dikir got heqîqeten însanê vêge pişkek ew dikin yani heme heme dixwînin û bi ew kê ve dielêqin. Feqet geleke hukm bi Quranê bête kirin. Femen lem yahkum bima enzelallah feulaike humul kafirun. Yekî dî dibêjî feulaike humul fasiqun. Yekî dibê feulaike humuz zalimun. Yani Xwedayê Teala Quran şeyandiye di şevekê mubarek de di vî meha Leyletul Qedrê de ji bo xilaziya însan e. Ala fetret min wextê ku pêxember fetret çêbûye ew kê di zemanê zemanê pêxember aleyhi selam zemanê cehaletê de cehaletêke wisa zehf bû ku xelqê keçê xwe sax dixiste binê qebrê. Ya Quran wextê ku nazil bû ku we îzel mewûdetu suîlet bi eyî zenbin qutîlet Ev bû sebebê wextê ev keçikê saxê bêgunah ku wî têxine binê erdê ku Xwedayê Teala jê sual bike, bêjî çira te xistine binê erdê? Yan Xwedayê Teala sual ji wan babê ku wan dixistine binê erdê sual bike, bêjî we we çira keçê xwe sax binê erdê? Hûn ê çî bêjin? Lê ev ew ew di wî alemî de heta niha eger ew hukm Quran wî hukmî betal nekiribûane belkî heta îro jî dê Xwedayê Teala belkî qîzê xwe sax Bena adet adet ku dewam dike êdî dewam dike. Quran ji bo xilasbûna ne însanê misilman hemî ye. Ji bo însaniyetê hemî re xilasbûneke qurtuluşeke. Lê belê ku mirov li pey here wextê ku tu li pey neçî wela Xwedaya Teala cennet jî çêkiriye, Xwedê cehennemê jî çêkiriye. Minê mêşê hingiv çêkiriye, hewqa hingiv dide dide dide. Xwedê zinankê kî jî heye. Belê rehma Xwedê Teala zehf e. Lê belê Xwedê cehennemê çêkiriye. Welay soz daye şeytan ku ez ê gotiye ez ê ez ê tijî bikim ji te û ji ins û cin e. Cê bela mirov em xwe misteheqê wî cehennemê nekin û destê me ye. Hêj ku firset destê me de heye. Tale ku hate firset muhlet li nik heram e. Îro firset destê me de ye. Lazim e Em li pêşiyê xwe binêrin. Kanet dunya li qewmin qeblena, Dunya ji bo hinek însanê pêşiyê me re bûn. Rehalû anha we xellewha lena, Ew çûn ji me re hiştin. Nehnu neskunha zemanan ba'dehum, Em ê jî piştî wan mudeyek em ê dunyayê de bîn. Fenuxellîha li qewmin ba'dena, Kesek ji kefenê xwe pê ve, kesek biriye qebrê. Eger zengîn, eger eşraf, Eger alim, eger xweyî hikmet, çî dibî bele bibî, illa ji xeynî kefenê xwe kesek nebiriye qebrê, wela emelê xwe jî bi xwe re dibe qebrê. Emma Quran ku mesela mesela ê sûretê Yasîn de wê rojê min sed vî ew kê kitêba ev kitêba telîfekê tecwîdê ê kalkê me Mela Xeyle dibêjî yek defin kirin qebrê de xistine qebrê û hêj serî bûn û dengê repa repa derba hat wekî lêdanê ku yek li yekî dide. Ewilî min zehf meraq kirin gotin ecêba ev miriyê me meleketê jî em neçûne lê din ev meleketê Nekîr û Munkir lê din. Paşê dibêjî dîtin ku kûçikek û ji qebrê derket û reviya. Jê re gotin pey kûçikekê reş. Pey ketin got tu çî got ez emelê wî bûm. Got ez emelê wî bûm. Xwedê tê bihatana melekete ceza bidane me lê belê wele Yasîn Yasînê Yasînê Şerîf pirî Yasîn dixwend. Evî ewkê evê ku ez emelî me. Evî însanî pirî Yasîn dixwend. Yasîn neşt ku wî bidine ezabê li min da. Got nexwe ew lêdan li te didan ne ku lê didan. Got wele li min dan heta ji ber wan derketim reviya. Yanî Quran mezel sûretê secde. Tabî ev tev hemî qise dike bapîr me em dikarin bêge hemî ew kî han bêjin. Sûretê secde kî nabêne mexreb û îşa de kî her roj bixwînî her şev. Sala qiyametê dikevî navbêne wî û ew kê dibêjî ya Rebî yan tê tu min ji Quranê dernî yan jî evî her şev min xwendiye ez qebûl nakim hûn bim bêxina cehenimê. Sûreya secde te got nasa seyda? Libê. Sûreya secde te got. Sûretê secde. Secde nabêne mexreb û îşa de. Û sûretê Yasîn jî ji xwe te dît Yasîn nê de ji xwe zaf behsa qir qiyametê tê daye û behsa mirinê tê daye û heta behsa dinyayê de kaş Tav çawa çin û têt we şems û tecrî lê min evana dê xizîne ye xizîne Quran hemî jî ma xizîneyek e yanê kesek nikarî bigêjî binê binê Quranê. Min ere min min ew kir tê de dibêjî Îmam Elî got têj xwe ez nuqteyekê binî binê binê bê bismillah Rahman Rahîm e deme. Wela Îmamê Efdaluddîn dibêjî alimekê mezin bûwe. Belê. Gotiye gotiye ez dikarim gotiye Quran ez dikarim du sed û nizam çend hezar ilm ez ji Quranê dernim. Abdaleddîn ew ke gotiye alimekê mezin e. Em de vêge min ku derketin not kiriye. Heta Îmamê Elî gotiye gotiye ku sola min hinda bî ez dikarim Quranê bigerim sola xwe bi Quranê bibînim ka sola min li ku derkê hinda bûye. Îmamê Elî radiyallahu teala anhu. Rê û rêveçûnê nîşanê merve te di her awî de. Nasıl Seyda? Seyda tu notê xwe tu binêre ez dixwazim tu îllakî tu wê bixwînî ji me re. Erê wallah. Em ê wisa te dîte? Tu ew xwe temam bike ew xwe ez ê ez ê min dîre wkî. Belê. Te dîtibe û wê bixwîne Seyda. Gotiye exrece Abdulluddîn Abdulluddîn alimekê mezin bûye 247970 ilm Ji Quranê deranî kitêbek çêkiriye. Heta min got wî kitêbî bigerim ke ew kitêb gotiye ji Quranê deraniye. Çend hebûn sêde tu sed karî bêjî? 247000 û 970 ilm ji Quranê deranî. Gotiye piştî min wî red kir bi bel Bismillahirrahmanirrahîmê ve. Piştî min wî red kir bi zivrand yanê bi bel be Bismillahirrahmanirrahîmê ve. Piştî min darî bin kesre Zêre binê biyê. Manî derî meqsedê wî çi ye? Yanî bî, Xwedaya Teala bî, hemî tişt bi min e. Êdî ka êdî hesab ku hemî tişt bi Xwedê bî, êdî kev keve xizîne, xizîne behra ilmê Xwedaya Teala ku ilmê Xwedaya Teala çiqa ilmekê hemî tişt zanîbena ê ewil û paşî û vêge ê însan e jî vêge pêxemberê me mesela em çi dibêjin pêxemberê axirê zemanê ye. Em çi dibên Quran? Kitaba dawî êdî kitêb piştî nayêtin. Yanî çiqa pêxemberekî ku hatiye mucîzeyê wan wextê ku wefat kirine û qetiyayê xilas bûye. Ama ê pêxemberê me aleyhissalatu vesselam bi bi piştî pêxemberê me ê pêxemberê me bizzat Xwedaya Teala hinek mucîzeye dayî ama dewamlî ê wî jî nedayî. Ê Xwedê dewamlî ne. Ê pêxember e carne ye. Çawa Yaqûb pêxember dibêjî gehî ber tarimê e'la neşînem, gehî ber piştê payê xwe nebînem. Em carne tebeqatê asîmana de digerin û carne em piştê piyê xwe jî nabînin. Pêxemberê me jî gotiye aleyhissalatu vesselam gotiye carna ez haletekê wisa de me ku ku ez bi melaîketê muqerrebîn jî qayîl nabim. Wila carna Hafs û Zeyneb û Ayşe jî têre min dikin. Ew dewamlî ji wan re jî mucîze tune bûne. Piştî mucîzeyê pêxembera îdî Xwedayê Teala kerameta daye ewliya. Kerametê ewliyayê jî heq in. Lewre ku dewam neke mucîze vî Quranî heta qiyametê dewam neke lazim e pêxemberekî dî rabûane. Lazim e kitêbekî dî rabûane. Încerê ê Ê pêxembera bizzat û ê ewliyayê ummeta pêxember jî bi wasita pêxemberê me aleyh selatu weselam û heta bi hetê înşeallah tê kerametê ewliya. Saeta te xweş be Seyda. Xwedê Xwedê pêxember ji te razî be. Em ê sohbeta xwe dewam bikin. Homa grûp Tillo heye li cem min. Çi heye di rêzê de hûn ê çi bixwînin hêjayê min ji bo me? Em ê bêjin têne kalo têne. Wa. De ka bêjin kerem kir. Heq Muhammed e Kî aşiqê yar yar Heq Muhammed e Derwêşek mala bûbê Derwêşek dîn e Derwêşek mala bûbê Derwêşek dîn e Eman eman kalo yar Geylanî Qesem dikim kalo tu sultanî Eman eman kalo yar Geylanî Qesem dikim kalo tu sultanî. Saeta we xweş ya. Xwedê hema em ranewe em nereqisîn yanî. Saeta we xweş dengê we sax. Meriv bi îlahiya jî, meriv bi lawêja jî yanî meriv Rebbê alemê meriv bi bîr bîne bêguman wê hizra ku dide dilê meriva ew jî bêguman wek sedeqeyekî yanî wek xêrekî digihîje meriva. Me goya em ê hinek tişta bikin manî, em ê hinek tişta bikin bihane da ku em rizgar bibin, da ku em xilas bibin. Di vê navberê de mesajê we jî têne ber destê min. Li ser ya Facebookê û Twitterê mesajê we ez dibînim. Nava programê de jî li gel mijara xwe jî bêguman ez ê Seyda Sibxetullah Sevgilî ez ê jê pirsim. Seydayê me em hatin devereke gelkî xweş. Belê. Ya rast Qur'ana pîroz di medreseyên me de, di biçûktayiyê me de diya me, bavê me, kesên ku li derdora me gotin ji me re binêrin. Hurmetê nîşanê vê kitêbê bidin. Gotin li ser serê xwe bigerînin. Gotin vêna dera herî xweşik û delal daleqînin. Me daleqand. Me ser serê xwe jî gerand. Me hurmetê jî nîşan da. Lê gelo qedr û qîmeta Quranê ew e li ser wê kitêbê di wir de daleqandî be li wê derê be an meriv veke meriv wek min li serê hinek nota bigire gelo? Divê meriv çawa Feydeya Quranê zêdetir bigire. Yanî meriv li wê derê qîmeta wê baştir e yan? Na wala tê Quran dustûr e. Lazim e dustûr qanûn yanê. Belê. Wedê ku wedê ku qanûn bî lazim e em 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 hukmê xwe jê dernin yanê. Wisa Xwedê Teala Belê. Xwedê Teala ji pêxemberê me re gotiye aleyh salatu weselam gotiye we enzelna îleykel we enzelna îleykel Qur'ana Wel-hikmete. Di ayetekî dî de gotiye, Ve enzelna aleykel kitabe tibyanen li kulli şey. Me Quran bi ser te ve berjêr kiriye, ew tibyane ji hemî tiştî re. Yanî beyana hemî tiştî dike Quran. Ema tu lê dinêrî di Quranê de dibêjî limêj bikin, bêyî zekat bidin. Ema nabêjî ka çawa limêj bikin û çawa zekat zekat bidin. Ayetê de Xwedaya te ji pêxemberê me gotiye, Ve enzelna aleykel kitabe Ve enzelna aleykel kitabe vel hikmete. Me kitêb ser te ve berjêr kiriye û me hikmet jî yanî ehkamê Quranê jî tê tu ji Quranê dernî yanî ez girîngiya hedîsê dibêjim. Yanî tê tu jê dernî. Lazim e însan jî Quran bi wê ve neda elêqin. Belê bi elêqin jî hurmet bidinê. Heta hurmeta Quranê wele me kitêbê de dîtiye dibêjî dibêjî lazim e ji ber Quranê ve mirov rabî. Ev her çekê muhim e. Ji ber Quranê ve mirov rabî, çawa mirov ji ber ulema ve rabî. Yani ji ber Quranê ve mesela yekî ji min pirs dikim gotana wala bele mirov ji ber alima ve rabî çawa mirov ji ber Quranê ve radibî. Lewra alim ew Quran sîngê wan de ye. Feqet kitêbê de dibêjî dibêjî mirov ji Quranê re hurmet dike ji berî ve rabî ji ber alima ji ber Quranê ve rabî çawa mirov Ji ber yani alim dikene muşebeh bî, Quran dikene muşebeh. Nexê tê mirov Quran bînî bînî. Ke bi çi ezmanî tu zanî tê tu ehkamê Quranê jî tê tu heyat me ka ka dustûr ka dustûra xwe qanûna ka ji me re çî lazim e em ê ji Quranê dernin û ema ne bi fehşîtî em ê li Quranê binêrin. Hinek jî bi fehşîtî li Quranê dinêrin. Mesela ka çiqa tiştekî bana Quran kelam belaxetê wî zehf zêde ye. Çawa vêge me got bi sedhezara ilm navê Quranê de hene. Hinek kelîme navê şêrê 300 heb in. Erebî de navê 300 heb şêrê hene. Ew radibin li gorî zahirê Quranê li gorî zahirê Quranê diçin û hukma jê dertînin. Halbukî halbukî li gorî zahirê Quranê eger ev mufesirê me pêşî nebûane, eger ev evê ku Quran mealê wan çêkirina evê Tirkiyê ku li ber te evê pêşiyê me çênekiribûane, ka kî dikarî ji hukma ji Quranê dernî? Belê. Îmkanê te nexwe tê mirov Quran dewamlî tê mustemel bî, tê li ber serê mirov li kulekê bî. Dewamlî tê mirov bixwînî. Hem tê mirov pê xêr Xwedê Teala ji mirov tê binivîsînî û hem tê mirov emr û nehî. Quranê de emr û nehê ne tê mirov wan ho bibî, tê mirov emr û nehê Quranê ke çi emrê me dike em çi bikin û nehê me çî dike em ê em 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 bizanbin ku em xwe mena xwe jê bikin. Xwedê tu Quranê ne neytê tu ji ku bizanbî çî baş e çî ne baş e. Seydayê min malê me ku Qurana tîlawetê xwend de sûreya Mumînûn. Belê. Mesela xwan Ez barim kêm kes manaya wê zanibûm. Kêm kes. Belê. Mesela di destê min de Qur'ana Kerîm ya Kurdî heye, meala wê ya Kurdî heye, ya Kurmancî heye. Mesela Sûreya Mumînê de dibêje ku bêguman bawermend serfiraz bûne û gihîştine mirada xwe. Ew ên ku di nimêja xwe de bitirsin. Ew ên ku berê xwe ji kelavejiyan vedigerînin. Dibêje. Wellezîne hum li furûcihim hafizûn illa ala ezwacihim ew ma meleket illa pîreke xwe re û jariyê xwe re. Belê. Hêjeyê min niha ez dixwînim ez jê fam dikim. Belê. Û ez ya erebî bixwînim ez jê fam nakim. Gelo xêra vê, xêra ya ewkê ya erebî û xêra vê di dewsa hevdû de ye? Kesekî ku nizanibe erebî bixwîne ya kurdî li berê be bixwîne. Gelo yanî kêmasî ye, xelet e yan yanliş e vê nakê? Naxir ne yanliş e. Eynî wekî firqa wan tune wele. Qe firq tune. Qê pêxemberê me ji ereba tenê re pêxember e. Kafetin pêxemberê me hemiyan e. Ki Rebbê alemê tenê erebî zana qey. Qê erebî tenê. Wele ê kurmancê jî pêxemberê ereba ye jî pêxemberê ecem e jî pêxemberê reşa ne jî pêxemberê spiyan e jî. Pêxemberê me hemiyan e. Quran jî Nazil kiriye ji temamê alemê re. Ne ji hemê re welamê kurmancî jî lê binêrin û ê erebiya me ereb kula me bizane min bi îngilîzcî jî mê lê binêrin mê jê feyde bidî tene belkî hinek alim ji hinek alime alimê kurda zanî ku alimê çawa ji kurda rabûne. Wela alimê ku ji kurda rabûne ji seda dehê wan jî ji van qewmê dî ranebûne. Rast e. Alimê mezin ji kurda rabûne. Kurda ekrada xizmetêke mezin kiriye ji vî dînî re. Dêne telê ev memleketê Kurda çiqa alimekê mezin heye, çiqa ehlê beytê heye di Kerbelayê de wan wan kuştine, wan qetil kirine, wan surgun kirine, hemî hatine di axa Kurdistanê de di vir derkê de hurmet û û romet evî miletî daye wan. Ema ez vî dixwazim belê gel Kurda zehf qîmet dane vî dînî, zehf xizmet ji vî dînî re kirine, lê belê bela vî dawiyê de bela xwe ew nekin. Bela xwe ji rêya abayê xwe, ji rêya selefê xwe bela dernên. Bela xizmetê xwe yê ji vî dînî re bela ber dewam bikin. Inne dîne indallah el-îslam, rejim ji îslamê pê ve em tişt te qebûl nakin. Belê. Qet Seydayê min te te tişkî Bela kurmanc gore ve xwe bikin. Te tişkî gelek xweş got. Tabî Quran heqeten Ji bo xilasiya me, ji bo ku meriv bigihîje armanca xwe. Armanca me çi ye? Armanca me ew e ku em xwe bigihînin cinetê. Cinetê, netîce ev e wela. Netîca me ev e. Belê. Çiqas safî ye yanî. Wela hineke ne ji bo wî kirine, hineke gotine çi bû Xwedê emir kiriye, ez emirî pêk têm. Min xeberê te birî tu yê xwe ji wî neke. Estağfurullah. Sawciyekê me li Qurtalan hebû. Li Misircê. Belê. Hebû. Wetê ku weqaetek li Qurtalan de çêbûane, Babê min Şêx Fudêl alimekê zehf alim û zehf mezin bû. Bi dizî ke li erebê xwe siwar dû dihate Zoqêdê, digot xocem böyle böyle bîr bîr şêwar ben nasıl şehîdê. Ez çawa hukum bikim? Yani şerîet bîtê çawa hukum bike? Wî çaxî bavê min jê re digot. Hineka digot wela çêdibî, hineka digot wela ez îmkanî tune ku ez li gorî şerîetê ez hukum bikim. Remezan bû mamê min Şêx Silahedîn zehf jî ew jî alimekê mezin bû di Remezanê de wefat kir. Ew sawcî hate tazîye Taziye me. Havîna wisa germ e, wisa êdî ku kede nikeve. Bavê min jê re got, got sawcî bê înşeallah û rojlîsin cenete gideceksin. Înşeallah got tu bi rojî dê tu bikevî cenetê. Got la ne ji bo cenetê rojî digirim. Got tu ji bo çi digirî? Got ez ji bo riza îlahî. Xwedê gotiye rojî bigire ez emrî pêk tînim. Ê bavê min got wela tu nexwe încê bûyî ji muqerrebîn e. Pele tu çeşîde ne ebrara ne. Em ê wekî mewta ku ji bo cenetê. Dibên hema ji xwe re filtin hema bikevne pişta derî. Û hinek jê muqerrebîn hene ew dibêjin çi bû Xwedê emir kiriye. Gunê gunê muqerrebîn e xêrê ebrara ye. Gunê muqerrebîn e xêrê ebrara ye. Êdî hesab ku ji xwe mesafe nabînan te berê kerem ke min xeberê te kir. Te basa ew kê kir, te basa hem me xilasiyê kir yanî ku em xwe bigihînin ji bo riza Xwedê ku em Yanî tiştan em ji bo riza Xwedê bikin, bê guman ji xwe em bûne însanê mutteqî. Nûr ala nûr. Em Nûr ala nûr yanî. Cihê cihê min min dest min destpêkê de ji min gotibû ya. Yanî em Quranê dixwînin tefsîra wê jî li gel me ye ya jî em bijim ala wê ya kurdî jî li gel me ye. Hinek kêmasî me çêdibin, hinek di ware de mesela Quran li derekî de dihêle, di dewsa wî de Suneta pêxemberê me, hedîsê pêxemberê me dikevin holê. Malûm e di vê heyama dawî de jî ku di vê em bêjin vê esrê de hinek kes rabûn gotin ya hedîsa pêxember çi ye? Quran li cem me ye. Pêşî Quranê binêrin temam ser çava. Hinek jî hedîsan, hinek jî suneta pêxemberê me jî înkar kirin. Gelo Meriv bi çi pencerê meriv li vê meselê binêre? Yanî sunet, suneta pêxemberê me li ku derê hukm dike? Hedîs kîjan meriv kîja wek bêje hedîsa muamele bike? Rê û rêveçûna me de Quranê de çawa destekê dide vê mijarê? Wele Quran zehftir hewcê hedîsê ye, hedîs îhtiyaciyê Quranê. Lewra Quran ozet e. Hedîsa pêxember tercüme Quranê ye. Belê, berfireh dike yanî. Fereh dike yanî. Wî ewî kifş dike. Ka mesela çawa gavê dî min got zekat bidin. Zekat ev şertekî İslamê ye. Belê. Gotiye eqîmû selat û atû zekat. Li mêj bikin zekat bidin. Ê ke ku pêxemberê me negotî çawa zekat bidin, çiqas sade bidin ki ev meha Remezanê jî meha zekatê heqîqeten Tedî sunetek jî mirov di vî mehî de bike, em istidraden bêjin. Wekî çawa tu ferze bikî, feqet tu ferzek tê de bikî, wekî çawa tu heftê ferza di wan wextê başqe de bikî. Mesela 1000 banqot zekat di vî ewkî de bide, zekat bide. Di vî meha Remezanê wekî çawa heftê hezar di wan meha dî de bide. Loma elhamdulillah zengîna jî kiriye adet, zekatê xwe têxine Remezanê. Remezanê. Pêxemberê me gotiye aleyhissalatu vesselam di xutba wedaê de gotiye, gotiye terektu fîkum emreynî, min du tişt ji we re hişt, Eço, Terektu fîkum emreynî len tadullu ma temessektum bihima. Heta ûn xwe bi wan bigirin, Kitaballah ve sunneta ve sunnetî. Kitêba Quranê, Quranê pîroz û hedîsa min, sunneta Pêxember aleyhissalatu vesselam, sunneta wî yanî rê rêyê wî. Rêyê wî çi ku ewî gotiye yan kiriye yan jî yekî kiribî înkarê wî nekiribî ev sunneta Pêxember aleyhissalatu vesselam e kî Pêxember sellem di wî wextî de jî dîsa jî îşaret bal vî qewmî ve kiriye. Gotiye la elfiyenne ehedekum. Mutteki'en ala erîketihi, Bêje ez we nebînim, ez mewcûdê hinek insana nebim ku li ser kursiyê xwe, ser qoltuxa xwe rûniştiye, ye'tîhî emrun mîmma emertu bihî, Tiştekî ku min gotiye di Quranê de eger tu nebî min gotibî yan min nehî wî kiribî jê, feyeqûlu la edrî, Ez hedîs nas nakim, ma wecedna fî kitabillah, fî kitaballah ittebe'nahu, Tiştê me di Quranê dîtiye em ê bine tabi'ê wî. Gotiye ez wan nebînim. Sala qiyametê jî Xwedayê Teala wan nabînî. Ku wextê me hebe ez hedîsekê dî jî di vî mijarî de sebêjim. Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam rojek li mêj kir pêşiya me de. Ebû Dawud riwayet kiriye. Pêşiya eshabê Resûlê Ekrem de li mêj kiriye. Sümme eqbele aleyna zivirî bal me ve. We'za ji me re kir we'zekê wisa ku eyn jê stêrik kirin. Qelb jê reçifî. We'zekê wisa kir. Got, Feqale qailun ya Resulullah keenne hazihi mew'izetu muweddi'in. Got, ev we'zê te hema ev bêqe tu xatir ji me dixwazî. Bana Pêxember aleyhissalatu vesselam jî Xwedayê Teala vî dinyayê her neqeder ku gotiye lewlake lewlake lema xelaqtul eflake netîce de kullu nefsin zaiqetul mewt. Her insan tê mirin bitamînî. Însanî zîruh ve kullu lezî fewqet turabî turabun. Kî li ser rûyê axê heye ille tê bikevî binê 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 axê. Pêxemberê me jî aleyhissalatu vesselam ew jî ê ku te qenciyek wî tê nedî lew ço li rewdê ê werî ew jî di rewdeyê mutahare de ew jî li wê derkeve. Belkî tabî ki heyatê wî ne wekî heyatê me ye ema ez vî jore bêjim ji gelê xwe re çiqa dûşem û pêncşeme emelê ummete wî arz dikin li ser Pêxember aleyhissalatu vesselam jê re dibêjin eger emelekê delal kiribî Zeh pê kê xweş dibî, eger emelekê ne delal kiribin ummete wî pê gelek muteesir dibî. Çawa vêge serê bernameyê de jî me got, madem ku em ummeta pêxember in, em xwe laîq bikin ji ummetîtiya pêxember pêxember aleyhi selam re. Got me jê re got ya Resulallah ev xutbeta xutbe xatira ne. Femaza tu çi ehd kî ji me re em çi bikin? Ka piştî te em ê çawa çêkin? Feqale usîkum bi teqwallah. Ewilî çawa te serê bernameyê de got, ewil ez wesiyet we dikim. Bi teqwa Xwedayê Teala. Tiştê teqwa ev e. Xwedê gotiye bikin bikin, tiştê Xwedayê Teala gotiye nekin nekin. Tabî mertebê teqwayê jî gelek mertebeyî sê heb hene mertebê wî. En mertebê wî yê piçûk kelîme tewhîdê ye. Gotiye we elzemekum kelîmete teqwa. Xwedê Xwedê kelîme teqwayê kiriye lazim e temam îbade ku çawa gave dî min got innellezîne amenû. Ew îman e. Heta îman jî bi qelbê ye. Mesela dibêjin len yec'alallahu lilkafirîne alel mu'minîne sebîle. Mesela dibêjin kafir û misilman mu'min ku lav û dû bidin kafir bi wan nikarin. Ê tu lê dinêrî ev em dinêrin hemî derî de etifkek yehûdî ne û ev fila heme daim li me xalib in. Ew çî ne? Ne ew mu'mina li hev didin. Ew misilman li hev didin. Ew bila vê ku bi devê xwe misilman in. Yanî bi qelbê xwe ku eger misilman bûane welo hindik bûane jî îsa tê bûan Muheqeq tê bi wan nikaribûane. Em ê mertebe mezinê teqweyê jî Ittequllaha heqe tuqatî ye. Wextê ku firsete me bê em ê ser van bernameyê wî ew kir. Eger ku quweta quweta we tune bî paşî ayet nazil bû got Ittequllaha mestata'tum. Li gorî quweta xwe Xwedayê Teala gotiye teqwayê Xwedayê Teala bikin. Wela vî gotiye pêxemberê me gotiye Usîkum bi teqwallahi wes-sem'i wet-ta'a û lil emrê xwe û lil emrê ji we gotiye ji bin emrê wan dernekevin, we in kana ebden hebeşiyen welo ebdekî hebeşî jî bête ser serê we, fe innehu men yeiş minkum be'dî eger piştî min û sax bimînin feseyera îxtîlafen kethîra tê zehf îxtîlaf bibînî nav ummetê de heta 73 firqe bûn 73 firqe Fealeykum bi sunnetî we sunnetil xulefa'ir raşidîn. Em ê li pey sunneta pêxember herin û em ê li pey sunneta xulefa'ê raşidîn herin. Çar heb xulefa'ê raşidîn, Ebû Bekir, Umer, Usman, Elî. Ev alimê me yê dawiyê Umerê kurê Ebdilezîz jî ji wan xulefa'ê raşidîn hesab kirine. Ku ew kê me ez hinek ew kê Seyda em em ê vir de sa ew kek bidinê sa em berê xwe bidin grûp Tîllo jî. Piştê vê yekê jî hinek pirs jî hatine Seyda. Em ê pirsa jî me çê ve em hinek pirsa jî em cewab bidin. Bira ji bo temaşevanê me jî wek bêjin çiqa vê bernameyê xizmeta we dike yanî ku em pirsê we jî nebersivînin çê nabe. Ka em berê xwe bidin grûp Tîllo. Ka kerem bikin hêjayê me. Îşev şeva xêrê ye. La ilahe illallah. Îşev şeva xêrê ye. La ilahe illallah. Şeva eşq û cezbê ye. La ilahe illallah. Şeva eşq û cezbê ye. La ilahe illallah. Bê dil zikrê Xwedê ye. La ilahe illallah. Bê dil zikrê Xwedê ye. La ilahe illallah. Ta xelas bû nefsê ye. La ilahe illallah. Ta xelas bû nefsê ye. La ilahe illallah. Wexta Muhammed rabû. La ilahe illallah. Wexta Muhammed rabû. La ilahe illallah. Erd û ezman hişyabû. La ilahe illallah. Erd û ezman hişyabû. La ilahe illallah. Ji ber nûra Muhammed. La ilahe illallah. Ji ber nûra Muhammed. La ilahe illallah. Şeytan ji qehra teqyabû. La ilahe illallah. Şeytan ji qehra teqyabû. La ilahe illallah. Hasbî Rabbî cellallah. La ilahe illallah. Ma fî qelbî gayrullah. We dilê me helan. Erê wallah. Ey la ilahe illallah. Bira ev jî zikr û îbadetek be ew kesên ku mecala wan tune ne, ew kesên ku li ber rehma Xwedê ne, li ber navê Şafî ne ku niha li benda wek bêjin wesîleyekî ne, nikarin destê xwe vekin, bira ji bo wan were. Ew kesên ku li ber şîfayê ne, ya Rebbî divê wek bêjin rihê me tevveka. Qelbê me tê bi navê xwe yê şafî ti derman bikî înşallah. Amîn. Amîn înşallah. Gelek xweş bû. Xwedê ji wan razî be Grup Tîllo. Ja seydayê min wextê me jî wisa nêzîkê 10 15 deqe maye. Belê. Ez dixwazim pirsên temaşevanan jî ez hilgirim. Lê wisa vê mijara xwe, qoniya xwe wisa em kom bikin. Tiştê ku te gote, tiştê ku min jê fehm kir min vê yekê dît. Sineta pêxember û hedîsê pêxemberê me li nik Quranê bi hevdu ve diçin. Yanî ne wisa? Yanî ne hedîs hedîs li dijî Quranê tişta nabêje û sinetê pêxemberê me jî li dijî. Hev temam dike hedîs wî temam dike. Yanî hev du temam dikin yanî. Min vê fehm kir ji vê meselê. Ne wisa ye jê? Lora xwe di Quranê de gotiye we ma yentiqu anil hewa in huwe illa wahyun yuha. Pêxemberê me tiştê ku xeber dide ew jî wehy e yanî ew jî Quran e. Muxalifê Quranê tiştek ew nake. Lakin di arê de min ji bîr kir feqiyê xwe medresa me yê Zoqeydê feqiyê min medresa Şêx Fidêl e navê wî. Ez selamê xwe feqiyê xwe re dibêjim. Niha li me sêr dikin ne ew jî. Muheqeq li me sêr dikin. Ez li vir di televîzyonê de wesiyet li wan dikim ku tehsîlekê delal bikin. Heta vê çiqas dikin zehftir bikin û ku înşallah bibine xelef di ciyê me de îleride xwe wisa xwe wisa ew bikin jihatî bikin yetiştir bijin ku bên li virdekê di ciyê me de încê piştî me ew van bernameya bêjin enê emrê marûfê nehye bi munkerê qenê xilas nebî û wele unal jî unal celbek ew jî hinek xebat çalışxanê wî hebû min got televîzyona hem selam ji we re bişênim hem jî hûn ê soz bidine min ku hûn tucar li mêj li xwe nebin. Ev bi wasîte te bi ewkê te. Te li vê derê got, te li vê derê got bira selamê xwe dişênim. Bira ji wan re jî bibe yanî tu carê bira dev ji nimêjê bernedin. Nimêjê xwe bernedin yanî. Li wê soz dane min li dikanê. Ê belê ez dixwazim ku li vir de kê êdî vî sozê xwe heta dawiyê bibine serî. Hêjê min malûm e yanî nimêj stûna Stûna vî dînî ye. Vî dînî ye. Îmadê vî dînî ye li mêj. Yanî ku stûn çawa meriv dibêje qene meriv hinek taswîra jî bike em bêjin xêniyek heye banek heye. Tu nêxî binî tê bête xwarê. Tu çawa wî rabikî ew ê bifalşe. Hewqa nimêj muhîm e. Hêvî dikim di rojên pêşiya me de em ê vê mijara nimêjê jî em ê bilêv bikin. Zehf mesele zehf dirêj e zehf e. Mesele dirêj e. Hêje min di vir de ez hinek dixwazim wisa pirsên temaşevanên me jî ku pirsên ku di hişiya wan de mane dixwazim wan jî bibersivînim. Xweşika Arzu Demîr mesaj ji me re şandiye. Herhalde nexweşîneka wê ya çavê heye. Mecbûr e ku hinek nexweşînên wek bêjin dermanên çavê jî bikar bîne. Wek damle. Belê, belê. Zafî cara. Belê kilbî jî. Bira kilbî. Pîrij kilayî zehf. Belê. Belê kilbî. Yanî ku damle an jî kil evana rojiya meriva dişkînin ya jî noqsan dikin gelo ya jî kesekî ku yanî divê îllakî dermanekî bikar bîne ya wek dermanekî li ser rû em bêjin yanî. Belê. Na ji xwe Muftiratê Remezanê hene tiştê ku pê difitirin di qulê menfezê ku vekirî ne. Tê de ev ê dîrek eleqe wan bi ew kêr heye mîdê re ye. Di wî de di ku derkê de here xwarinek bî çî bî bele bî bele derman bî tê de here ew rojî pê difitirî ille ê çavê. Ille ê çavê pê nafitirî heta dibêjî welew derman bêxe çavê xwe kil bêxe çavê xwe tehme wî devê xwe de pê bihisî jî ew pê nafitirî. Rojî pê naşkê. Bila rehet bî. Wele ê goyê bi xwe ê goyê goyê pê dişkê lê belê Buşral Kerîm kitaba kitêbeke min tê dîtiye dibêjî wextê ku goyê zehf bêşî dixtor bi tewsiye dixtor bî bêjî tu nêxî goyê xwe tê goyê te zarar bê pê jî dibêjî naşkê Buşral Kerîm min di wî kitêbî tenê de dîtiye. Hêjayê min tedî malûm e Wextên nimêjê hene, wextên azanê hene ku meriv divê mêja xwe di wê wextê de bike. Niha mesela em bêjin di vê mehê de xisûsî hê wek bêjin meriv fitara xwe venake. Belê. Hinek dibêjin ya wala serê her tiştê de nimêj heye. Belê. Me bas kir ya stûn e yanî. Belê. Em hê mala bang da. Belê. Mala azan da. Fitara xwe hê nake diçe mêja xwe dike. Ev. Wek bêjin di dînê me de çawa ye cî ye? Yanî li ser mêjê em bêjin belkî fikra jî dike dibêje ya xwarin li pişt min e, ha ez ê herim, ha ez zû belkî ev jî hebe. Wele te dît tecîle fitrê, ecele mirov bifitrî û sihur mirov dereng bixwe. Ev jî sunnetê Pêxember me aleyhîsselatu wesselam. Wextê ku bang dide ê ku here limêj bike, belê limêjê stoyî derdikevî ema ji wî fitrandinî mehrûm dibî. Ku Pêxember gotiye ecele bifitre ne bele bifitrî hîç here limêjê xwe bike. Li wextê limêjê heye û fire ye wextê limêjê. Belê. Yani ew xêrê wî dibî kêmtir yani. Kêmtir dibe yani. Dibî kêmtir. Seyde mesela te bahsa sunetê jî kir. Yani suneta pêxemberê me ye bêguman ev yek. Meriv yani îmkan hebe tine be. Belê. Îmkan hebe tine be. Meriv ji suneta pêxemberê me, pêxemberê xwe meriv derkeve. Yani Guneh jê re tê nivîsandinê ya jî meriv li ku derê meriv çawa. Xêr jê nayet. Ha xêr jê nayet. Guneh jê guneh guneh jê re nayet nivîsandin. Mesela çawa vêga me got ku bifitrî hêj li mêj bike xêrek qezanc dike kar dike ema ku nefitrî û here li mêj bike ji wî xêrî mehrûm dibî guneh jê re nayet nivîsandin. Lê mesela di mezhebê me Şafiiya de sinetên li pêşiya mêjê Tê gotin ku heta ku qezayê meriva hebe merivê qezayê xwe bike. Qezayê bi hemdê bi rokul bi rokul. Em ê ku me bi hemdê me em bêjin çûne. Sineta pêxember jî sinet jî sinetê mêjê jî biçek em sist dikin. Yanî ya rast şafî wek bêjin mezhebê şafî biçek sist li sinetê digirin. Henîfî jî maşallah. Ew li ba wan de wacib e. Ba wan jî wacib e. Cana di vê meseleya hem wek bêjin nimêjê de erê meriv xêr jê nayê. Erê xêr jê nayê, ji ber ku meriv rêya rêya sinetê de naçe. Guneh jî jê nayê. Guneh jê nayê. Ne wisa hêjayê min. Lê meriv vîna ji xwe re bike wek edetekî. Ev çawa ye can? Yanê yanê ku eger kêmayek li mêjê de bê ew sunet wî temam dike. Xêr me çira meha Remezanê de fitra eger bijê ew ke me fitrê xwe bidin wisa. Belê. Ew fitra ji bo çi ye? Eger bê hemdî kêmayek tiştek di Remezanê de me kiribî wî kêmayî temam dike ew fitra. Ê li mêjê jî ew sunet wî temam dikin. Sunet kêmayek eger bê hemdî ji insanek re kêmayek tê de çêdibî ew sunet wî temam dike geleke mirov suneta ihmal neke yani. Belê. Birakê me Talat jî mesaj min re şandiye. Gotiye ez dixwazim Quranê bixwînim. Tabii birakê Talat ev hewleka pir baş e. Yani ku tu dixwazî Quranê bixwînî. Lê gotiye her tim Quran tê xwandinê. Meriv kîja wextê de Quranê bixwîne, kîja wextê de Quranê nexwîne. Usûlên vî hene hêjayê min? Nexwendin wext jê re tune. Nexwendin wext jê re tune ema en wextê baş berî şeveqê ku mirov bixwînî. Çima Seyda? Berî şeveqê wela Xwedê Xwedê Teala wî çaxî berjêr dibî nazil dibî xel hemî razayê ne Xwedayê Teala tecellî dike tête asîmanê yekî û huzûr û ew jî zehftir tê de ye di wî wextî de. Sikûnet heye, huzûr heye û ez vî jî bêjim îstîdracen Wextê ku wextme xutme xwe temam kir, Xwedê heta bapîrê me li vî tecrûdê xwe de dibêjî, dibêjî lazim e merasim jê re çêkin û û wisa xwarin bidin û heta xutme te Ji xwendina Quranê re, xetimkirina wê de. Teslîmkirinê de. Wextê me misk bixûr pê bêxin û û ew kes zaf ew jê re divê. Feqet wext bername ew jê re Seyda, te te wisa got çi kete bîra min zanî me medresê de me Quranê qedand e. Meftuhane jê re. Meftuhane. Ti carê ez ji bîra nakim. Diya min çû ew ke kartonekî biskivît kirî û berê biskivîtê loqum. Biskivît û loqumê spî. Loqumê spî hebûn. Çû wan kirî û li gund belav kir. Min ez hê biçûçik bûm. Neh salî deh salî bûm. Bû nesîb me Quranê xitim kir. Ti carê ez ji bîra nakim. Wek te goya hêjayê min. Yanî divê meriv Quranê wek bêjin me xilas jî kir. Qîmetek bide yanî. Divê meriv qedr û qîmet bide Qurana Kerîm. Tabii wek bêjin qedr û qîmet divê meriv bide, divê meriv jî derê wê veke, meriv heta ji destê me re heve meriv fam jî bike. Meriv fêm jî bike. Elhamdulillah ew kê kurmancî çêbûne û vî jî wextê we teslîm Quranê teslîm kirin se kitêbê de dibêjî eger roj dirêj bin wekî vêge wekî biwara te dî roj dirêj in dibê sibehê teslîm bike. Eger zivistan bî şev dirêj bin dibêjî pişev mexreb piştî mexreb Quran teslîm bike ji miriyê xwe re. Lewre wextê tu xitim dikî Quran te Quran xitim kir heta mexreb eger te sibehê teslîm kir heta mexreb melayket dua ji te re dikin û îstixfar ji te re dikin. Û hêvarê bî jî heta şeveqê. Ez ê bele bele zehf ji bi roj îstixfar bikin. Ew jî dibêjî û hedîsekê Peyamber aleyhi salatu selam jî ku ew gabe ez bê gote mesel mu'min ellezî yeqre'u Qur'ana gote ev ê ku Qur'an mu'minê ku Qur'an dixweynin. Wekî mesela utruc e. Utruc fêkiyek e. Hem bênê wî xweş e û hem tamê wî xweş e. Eger yek mu'min bî û Qur'an dixweynî wekî wî ew mu'min wekî wî utrucê ye. Rîhuha tayyibun we ta'muha tayyibun. Bênê wî jî xweş e û tamê wî xweş e. Meselul mu'min ellezî la yeqre'ul Qur'ana mu'min e ama Qur'an naxweynî wekî xurmê ye. Tamê wî xweş e ama bêjê neyê. Bêjê neyê. Wa reng ê ê minafiqa jî dirêj e ya Rebî tu me ji wan minafiqa dûr bikî ummeta Peyxemberê me aleyhî selatu weselam. Seydayê min Xwedê pêxember ji te razî be. Dûr kî temam bû dema me. Temam bû dema me. Mala te ava be. Wele zehf tişt me nego. Xwedê Xwedê kêmaniyê nede te inşallah. Xwedê Teala inşallah ez vî bêjim. Îşev hêvara înê ye. Xwedê Teala di rojiyê de her şev milyonek musteheqê agirê ji agirê azad dike. Îşev tê her saetek milyonek azad bike. Allahümme ec'alna min uteqai şehri Ramadan. Allahümme ec'alna min uteqai şehri Ramadan. Allahümme ec'alna min uteqai şehri Ramadan. Xwedê ji te razî be. Em ê berê xwe bidin azana şerîf ya Şirnexê. Xwedê qebûl ke Allahu Ekber Allahu Ekber Allahu Ekber Allahu Ekber Eşhedü en la ilahe illallah Eşhedü en la ilahe illallah Eşhedü enne Muhammeden Resulullah Eşhedü enne Muhammeden Resulullah Hayye alas-salah Hayye alas-salah. Hayye alel-felah. Hayye alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Em ê vî duayê jî birayê Husên got, Bibêje îlahî bi kelamê xwekî, gunahê dima cumleyan efwekî. Kelamê xwe bo me bigîra îma. Ku pêş ro bibe bo me yewmel qiyam. Ji belayê di wî de me derbas biket, bi cennatê ednin me dilşad biket, me û da û babê di me mu'mînan bi da xatirê wî Xudan her dewan. Di her wextê de sedselat û selam li wî bin ku dawet bo wî bi temam. Ya Rebî tu me bigêjînî ji wanê ku tu di meha Remezanê de ji agirê cehnimê azad kî ya Rebî. Ya Rebî tu qiyama me bigerinî ji wanê mutteqiyê ku te behsa wan kir, tu qiyama me, tu tu rojiyê me li ba xwe dergehê xwe de tu qebûl bikî ya Rebî. Ya Rebî tu ji xwe remz mane şewitandin e. Ya Rebî em di vî dinyayê de bi vî rojî dişewitin qenê di axireta xwe de axiretê de me bi agirê cehnimê neşewitîne. Wa sallallahu ala nebîl umî wa ala alî wa sahbî we sellem wa axiru da'wana elhamdulillah rabbil alemîn. Ez gelek spasê xwe jî teşekurê xwe jî ji we hemiya re dibêjim ev ê xebatker û ji melê me hafiz Quranê me re jî. Xwedayê Teala înşallah vî bername we jî berdewam bike înşallah. Xwedê pêxember ji te razî be.